Ji pêşangeha wêneyan a Helebçeyê. Yekemîn sê ereba tê û derê ve. Şebalet. 1920 yılındaki Ji 12 siwarên Merîvanê ne. 1956 1955 di wan deman de li bajarê Helebçeyê ev dîmen hatine girtin ji Helebçeya kevn a dîrokî. Belê zarokên dibistana Helebçeyê di dibistanên xwe de bi hunerên xwe bi tembûr û sazên xwe bi bazdan û lîstikên xwe gelek dîmenên kevn û dîrokî ne. Ev muzeya berhemxaneya dîrokî. Em dikevin hundir. Ev heykelên ku temsîlên nîşanên wek rojên qeydên dema êrîşa Helebçeyê hatine çêkirin. Mirovên li ber deriyan ku mirine hatine nîşandan. Yên ku li erebeya kirine hatine nîşandan. Li gaza kîmyewî a Saddam ku li ser Kurda hatiye barandin û avêtin 5000 însan vê demê bi vî şeklî li ber deriyan şehîd bûne. Rastî dîmenên gelek dilêşker, xemgînker û xemnak in. Vî alî jî wek mirovan heywan jî mirine ji ber gaza kîmyewî. Em devam dikin. Hundir û qeydên vê demê. ئێمە لە تاقیکارێکا بووین، ئەمن و ئەم برادەرە کوردی لە پرسیمە. بە نەزەری ئێمە حکومەتی بەعسی ئێران ئەیەوێ ئیبادەی میللەتی کورد بکات و. و عێراق هێزە کیمیاوی باوک و باپیرم مردووە و بۆ ماوەی چوار ڕۆژ ناڵێ لە شاری هەڵەبجە ناڵێ دەرچین و بارانیشمان دەکات و داواکەین لە وڵاتە ئەجنەبیەکانیش یارمەتیمان بەن. شەکی دەکەم ڕا بە هاوار و فرمێسکی خۆڵەمێشی. بەرخۆدانت بشۆرەوە. ڕابە ویژدان و جوامێری بەسەر ئەم دونیا دووریەدا ببەشەوە. ڕابە لەکەی شەرمەزاری سەر ڕوخساری دۆستەکانمان بۆ بسڕەوە. مانایەکی نوێ بۆ تاوان، بۆ یەکسانی و برایەتی درۆزنانەی تۆڕوازی و ئەتوکردن بدۆزەوە. ڕابە ڕۆڵە جوامێرەکان، ڕابە شار.1987 dîmenê û nûçeyên wê demê.